Mamosta Newaf te bi xêr hatî. Ev pêşveçûnên zîndana Sînaa li taxa Goyran ya bajarê Hesekê destpêkê de armancên sereke şirova siyasî jê re çawa tê kirin dema ku êrîşeke bi vî rengê he di nava bajarê Hesekê de tê kirin ku bajarê Hesekê bêhtir ji milyonek kes ê sivîl tê de û 5000 çekdarê DAIŞ'ê di nava wê de ne. Spas wala destpêkê ji bo teshîhê ez nema serokê nûneratiya Herêma Kurdistanê me. Ez endamê nûneratiyê me. Destpêkê ji Xweda dixwazim rehmetê li hemû nemira û şehîda dikim û şîfayê û saxbûnê û saxlemiyê ji birîndara re û azadî ji bo esîra. Zûtirîn karibin wan esîra bi saxî ji nav lepê van hova derxînin. Ji xwe ême ez dibêjim ev mewduê DAIŞ û hebûna wê û mana wan hevqasî destpêkê berpirsyarî a koma navdewletî ye û ser serê wan dewleta Amerîka yanî heta ev evana çima nezîvirên welatê xwe wekû çawa dema berê di wexta Qaîde û xeyrî Qaîde de birin Guantanamo birin devera çima neçûn welatê wan ev yek ji wan e. A di duwa ev Tendrewên han û bi vê qeweta hanê ketine hepsekî di nav xelkê sivîl û mala û ne heps e. Çima wê ne di bin himayet û parastina koma navdewletî de ban, Emrîkiya de ban, ji dervî devereke ji dervî û dorpêçkirî ba zanîbana bê çi dibê çi nabê. Ev dîtina min de Berpirsyarî a van dewleta ye. Ev dewletana hinekî diyar e ji war lazim in, ji wa bi hacetî wan e. Ev bûyera ku çêbûye ev dewletê xwedî rol û bandor ew in ê vê kaxetê ji xwe re dibin û tînin. Dîtina min de ew ê mistefî ew mistefîd in. Her yekî bi rengekî teamulê pê re dike bi şiklekî ji şikala ji bo berjewendiyê xwe pêk bîne. Mamoste Nav em karin bêjin pêşveçûnên xwêran mufteele ji aliyê we welatên navdewletî ku behs kir gorî berjewendiya xwe bi kar têne? Êm ez dibêjim mana wan destpêka wê mana wan bi vî rengê hanê li vê dê û bi vî rengî bimînin û di vî di vê tara hanê de di vê hepsa bi vî şêweyê hanê de û dîtina min de ev ya gelek etrafê ku hevrik bi hev re di navça Sûrî de ê ku xwediyê biryarê û qerarê ne mustefîd in ji vê wedayê hanê û dawî jî Derîbe û dehiye miletê me û xortê me. Baş mamoste Nav yanî pîlan weke diyar e gelek berfereh bû yanî heta ez ê amaje bi gotina çend berpirsekî Herêma Kurdistanê jî bikim yek ji wan Mehmet Xelîl weke di raporta me de jî hat bijê jimareyek ji wan heke gihane nava xaka Iraqê ya duê Lîza Feleke Dinkakeyî berpirsa lijna navçeyên Kurdistanê yên derveyî îdareyê Herêma Kurdistanê di Parlemanê Kurdistanê de dibêje ku pîlanek heye Ew çekdarên di nava zîndana Xwêran de hemû bihat bi veguhastin bo navçeyên sînorî yên Herêma Kurdistanê û bi taybetî Qereçox. Di heme demê de Viyan Dexîl jî dibêje DAIŞ bûye derwazeyek ji bo veguhastina DAIŞan ji bo Iraqê. Yanî di vir de hemû aliya hesabê xwe kiribû. Yanî pîlana ku hatî dariştin nabên bijin îftîalek ango sînaryoyek bû asankarî tê de hatibû kirin heta were bicîkirin. Spas wala ji xwe destpêka wê weke me got yanî ev qinabilê mewqût û man bi vî rengê hanê û Emrîkiya bi îrada Emrîkiya man û bi erêkirina Qesed ez nizanim çi feyda wan bû heta hiştin bi vî rengê hanê û di vê mentiqê de û heta vê demê manin ez a din ez dibêjim heger Ji xwe îxtîraqat gelek sedem hene ku îxtîraqat çêbin di hepsê de û di nav qesed bi xwe de jî ji ber em dizanin bi dehan ji DAIŞ bûn wek mamoste Brehîm anî ziman ê li Diyarbekir. Anîn ziman ew jî rast bû, gelek hatin berdan û dawiya wê vegeriyan bûne çekdar di Qesed de û divê bero yanî îxtiraqat dewletê herî mezin de çêdibe li Iraqê çêbûye li gelek dewleta çêbûye bes çir hesab nebûye heya ev hala îxtiraqê çima nebûye bes a din ava go heger heger rast bê. Heger ev wek anha ragihandina ku tê gotin heger ev xelkana bi rastî ji Remadî hatine ya ji deverên dê hatinin çawa gihane vê dê? Kî ji wan re hesenkarî çêkiriye? Kî ji wan re teshîlat teqdîm kirine heta gihane vê hepsê? Em dizanin jî baş Leşkerekî baş heye bi Qesed re û em dizanin baş parastina wan jî baş e û çavê wan jî pir in di hemû deverê de çiro gihane vê dê. Evana hemû cihê pirsê ne. Bes a pîlan ez dibêjim ji xwe ev dewletana sînaryohatê ku bûne hemû etraf belkî her yekî bi şiklekî ji skala kêm zêde hinek ji hineka bêhtir tê de hewbeş bûne ji bo hesabatê xwe. Î hesabatên wan hene. Meselen Emrîkî û Rûs hesabatên wan bi hevdu re hene. Anha îro nidaek ji Emrîkiya derketiye ji bo Okranya, ji bo xelkê wan û miletê wan ji Okranya derkevin. Li her derî jî tiştê wiha henin. Ême Bi rastî jî yanî dawiya wê ev etrafê Êran e, heger rejîm e, ez dibêjim ji xwe Êran û rejîm û Rûs ser serê gişa ew wana sûda wan di vê meseleyê de heye di wek resail in. Gelek name û resail hatin belavkirin ji hemû aliya re. Ji alîkî ji Qesed re hatin, ji alîkî ji Emrîkiya re hatin. Vana hemû resailên her yekî jî dixwaze bêhtir muqewimatê serkeftinê li ba xwe pir bike ji bo ev bûyera bûyî li gorî mesleha xwe berjewendiyê xwe bi kar bîne. Mamoste Newaf eger em li ser hûn bijin erdê eger ku 5000 çekdar ji zîndanê derketibane plana we bi ser ketibe. Yanî 5000 çekdarê DAIŞ'ê di nava bajarê Hesekê de bi çek bela bûbana nedihate dagîrkirin. Di vir de nedihat ku herfandina bajarê Hesekê û kuştina sivîlan ku heman sînaryoya şeva Xedrê ya Kobanê bîra me têne ku çawa derbasî nava bajar bûn û xelk di nav cih de kuştin. Ji xwe tiştekî gelekî xirab bû ev kesê hov û tendrew û ne însaniyet li ba wan heye û tiştekî Rehm û şefeqe jî li ba wan tune ye. Ev ya halak bes ê min ez dibêjim heger sînaryo bê, heger rast sînaryo bê, sînaryo nahêlin bigihê heta vê qonaxa ana. Ji xwe zerarek gelekî mezin bû û xisareke mezin bû. Spas ê ku karîbû berxwedaniyê bike û berevaniyê bike ji bo negihê vê asta hanê. Bes ez dibêjim heger sînaryo bû û mewdû ne girêdayî bû bi nama ve û bi resala ve û sibî bi teswiyata ve ev hêz û hêzên ku li ser erdê li ser erdê di di navça Sûriya de û tev li wan rejîm heger ne meselê sînaryok wiha bê ji bo resaila bê bijim Baş. Mamosta Newaf niha di zûtirîn dem de çareserî çi ye ku rewşa Hesekê aram bê ji ber rewş bi xwe gelek xirab bû ya aborî jiyana rojane yanî xelk bi xwe di bin qeyranekê de bû eva jî hate serê we niha çare bi dest çi ye? Çare di nerîna min de ji xwe yanî dubare ez dibêjim eva ku ev xelkên tendrew bi 5000 kes çir qebûl bûye ji neçariyê xwezî ev ya ev ya ji qesed tê xwestin bê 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 sûda wê jî hebû feyda wê jî hebû evana man di vir heya anha çareserî ew e ku Bi rastî jî yanî zûtirîn wext seytara li ser vê hepsê bibe û xelkê me derbider nebin, vegerin cihê xwe û aramî çêbe û ev ya jî ji dewletê mezin tê xwestin ji Emrîka a ku ew e a destpêka wê û hetanî anha. A ku bûye sersebeba wek mamoste Brahîm got di wextekî de gotin DAIŞ bi dawî hat. DAIŞ bi dawî hat, bi dawî nehatiye. DAIŞ ev qas DAIŞ 5000 te bi dawî anîne te anîne xistine cîkî de û her yekî ji wan qumbilak mewqût e û kîja lehzê tu nizanî kengî difecirê. Ji aliyê dî tu dibêjî DAIŞ nemayî tu dizanî hatina ca DAIŞ heye. Heger Emrîkiya bixwesta bi rastî DAIŞ nemînin û bi rastî jî wê ji xwe ji alîkê evê û girtîne wê derxistana her yekî vegerandina li welatê wan ya wê cîk ji war bidîtana ji dervî sivîla yan jî ji aliyê din gerek tew'iye û xelkê zana bikin û ji deverê ku dibînin hadina DAIŞ e, gerek tilfizyona û gerek werşata û tesqîfî ji xelkê re çê bikin, heger rast dixwazin ev DAIŞ nemîne. Ê min ez lê nanerim bûlo bi beraet ez dibêjim ji DAIŞ hîna ji hineka ji war lazim e. Hêviya me ew e ku dawiya wan hatibê nema ji war lazim bê.